Belê hevalno em bernameke din pêşberî we ne bernama me ger û geş dîsa xwezaya Kurdistanê gundê Kurdistanê û zozanê Kurdistanê we bide nasîn. Ez bawerim em ê vê bernameyekê bernameyê de pir dîmenên xweş û baş bibînin ji ber ku em hatin li vir em hatine Mêrdînîkê yanî navê yê Tirkî Gole ye. Em derketin zozanê Mêrdînîkê em ê niha we zozana bidine nasîn û gerîn. Niha hevalekî min jî li vir e em ê ser zozana piçikekî sohbet bikin pişt re jî bi tevahî zozana bigerin û em ê binihêrin hela zozanê Kurdistanê çawa ne çi dikin zozanan de. Hevalê Sebrî cem me em ê piçikekî wê re ser zozana sohbet bikin pişt re em ê tevahî bigerin. Kekê merheba ji te re. Merheba. Hûn çawa in? Spas. Em hatin bi rastî ji me vir dît piçikekî wek mînanî bihuştê ye, bihuşta Kurdistanê li vir e yanî cennet e ji ber ku meha Hezîranê ye hem berf heye hem hewa piçikekî serma ye şînayî ye dengê bêhna gula bêhna şînayê tê pir xweş e vira cihê xweş hûn pir şansî ne ez bawer im. Rast e em pir şansî ne vira bi rastî jî cihekî pir xweş e. Hinek sermayê xwe jî heye te jî got. Yanî heta ku tê dîtîn ev der bi rastî pir xweşik e. Em Piskekî behsa ew bike navê zozanê çi ye vira xêncî vê zozanê kes dertêne zozana yan ev zozan kê derê ye niha em ku ne piskekî ji bo temaşema me me nebe. Derdorê me hemî zozan in ev alî alî Qersê ye. Gundê Qersê tên van deran. Ev aliyê din jî ya Mêrdîn yê Golê ne. Yani cinarê me jî pirin her kes tê zozana. Hûn kîjan mehê dertêne van zozana û çend meha li van dere dimînin? Em sê meh nêzîkî sê meha yani sê meh jî derbas dibin vira dimînin. Gundê cîranê me dereng derdikevin yani. Em Yanî em niha yanî çend roj em Amedê bûn. Amedê germekî pir mezin e wira êdî nan diçinin. Yanî gîha çinandine nan çinin. Lê vir hê gîha erdê ye. Ev û sermaye jî li vir. Ev ev der pir sermaye hêşt mê zivistan vira derbas dibe. Yanî berf gulanê de vira radibe. Ji ber wî jî em pir Ça bêjim dereng dest bi zêviya dikin. Yanî me piçikekî vira zêdehî ew dît, çêlek dîtin, dewar dîtin û pez tune ne, ne wisa hûn pez xayîna. Pez jî hene. Berê hemî pez bû. Hina milet hemî pez firot dewar zêde ne. Yanî pir pir zêde ne. Pez jî hindik maye yanî pir kêm e. Sê çar mala de pez maye. Peki çend malbat dertêne li vir? Çi dikin? Debara xwe ça dikin? Hemî gund me de wisa ye. Hemî gund derdikevin zozan. Ê ki dimînin kes tune yê ki qet tiştê xwe tune ew jî derdikevin. Yani malê xwe diwarê xwe tune ye ew jî derdikevin zozan. Yani ê me wisa ye hez dikin. Pir xweş e ava xwe pir xweş e hewayê xwe xweş e. Yani Ciyê ku wisa ye em anaha diçin bi rastê xweşik in yanî. Pir avê. Ev çiyayê ku serê wî mij navê wî çiyayê çi ye? Û ez bawer im pişta wî jî êdî sînorê Qersê ye ne wisa? Li vir Mêrdînî ke aliyê jî Qers. Erê. Navê wî cê re dibêjin Zêra Qebaxan. Ev çiyayê jêrîn jî Qebax e. Yanî Alî alî din re dibêjin fîşegin. Yani ev alî Qersê ne. Zozan heye. Pey pey vî çiyayî jî dîsa çend zozan hene, sê çar zozanê din hene. Belê hevalno em ê niha hevalê me yê Sebrî jî me re were em ê tevahî zozana bigerin û we jî bidine nasîn. Belê hevalno niha em em ê motorê siwar bin biçine zozana ji ber ku hin rê jî xirab e motor rehettir diçe em ê tevahî biçin ger. Motora we jî baş e ha. Bi rastî xweş e va. Otirin pir xweş. Wele hundirê xweş avê mavê jî nagire niha baran maran bibare jî zehmetî çênabe. Ê wellehî baş e. Motorê berê kanê niha kanê. Na na nûjen Berê motor ser wan vekirî bû baranê lê. Û qalekekî min mekin, qala malê bavî mekin. Hevalno em hê negihîştine Zozana motora xwe me da sekinandin. Me xwest em piçkekî vira we jî bidine nîşandan ji ber ku heqeten cihekî pir pir xweş e. Niha hevalê me yê kameraman Aydin wê aha turekî bide xwe û vira we jî bide nîşandan. Lê xêncî nîşandanê jî bêhneke pir pir xweş heye li vir. Yanî bêhna gîha, bêhna tirşoyê, bêhna kulîlka yanî her yekê wî bêhneke xweşik dide û bêhneke wisa xweşik daye ku xwezayê mirov hez nake li vir veqete bi rastî jî. Piştî hewa bajarê bajaran ewa qirêj, ewa pîs û dûmana egzozan, ereban mirov ku were vira, vira wek mînanî bihûşt meriv tê. Hûn jî dibînin wê niha we bide nîşandan hê li vir berf heye, kulîlka vedaye, şînahiyeke pir xweşik heye û çiyayê Kurdistanê jî bi rastî gişk reng û reng in, her yekî wî xweşikayeke xwe yê cuda heye. Na hevalê me û tûrekî bide we vê xweşikayê bide nîşandan, hûn jî çavê xwe bigirin û vê bêhnê piçikekî bihesin. Bînin zîna deynin ser kêlekê lê lê. Ay belê ve dilkê min birîndar e lê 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 lê. Ax Xwedê kî hûn ê rakin bibin bajarekê bibin xetê. Ay belê birîna seydikê min ê. Ay lê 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 der babetê fekê lê birîna delalê dilê min ê min got der babetê fekê lê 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 Ax fitina min sê dikim çi û roja qiyametê. Hay dera be seydik û seydevano min got bi çik û tifal û dengbêj û bilêvano. Hey şalo şapêk ax delalo pêrkî zêvanêriyano. Belê hevalno em hatin Zozan em niha Zozan e sê heft cîwan ba me ne em ê piçikekî cîwana re sohbet bikin hela jiyana cîwana Zozana ça derbas dibe. Piçikekî behsa Zozana bike behsa xwe bike cîwan li vir çi dikin rojê cîwana li vir ça derbas dibin. Ortê waran du ema dima xwe duar do ilgilenmiş be me golik şonê mangê şonê şita damo zabotayên boş zamanên xwe dê min şomo tope kaykeme şomo du. Ayna yê min şomo işte ostora ro raşmış be min duar de Yani başka yapacak taw bin çino nica. Meşt bir waxt çayır veca şomo çayır lusa vırazeme, vaşa çineme, vaşa onceme, hêga çineme, patosa dame pıro. Ê niye guraşım ben şom. Tu dikarî piçikekî behs Vallahi ma genize havalê ma ma işte karê ma çino. Dar mar uğraşmış be min ya. Topa kaykemi. İşte abi xora vaci şomu masa. Çayırını şomu çayır mayır işte yine abi. Savacı da. Zaf şermokene tu jî behs bike piçikekî. Ma gaynen duvar mar uğraşmış ben mi. Şomu çayıra, vana şomu esker mişti bir zaten. Sonra golkaz uğraşmış ben mi. Golkê we jî hene. Sonra topu kaykemanıca. Şomu masayla havalımı va. Mike işte. Orta wara de xwe cêre me. Belê temaşevanên hêja me cîwana re sohbet kir niha em ê gera xwe û zozana bidomînin. Lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê. Lê can lê can lê canê lê lê can lê can lê canê lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê. Lê canê hato ji wê de û malûmê hato ji wê da canê hato ji wê de. Belê hevalno em Kundikê ne, zozana Kundikê ne, em niha hatin cemaetek pala xwe daye kevira rûniştîne û hin kesê wan radyoyê guhdar dikin, hin kesê wan hevdu re sohbet dikin. Me jî xwest em bikevin nav cemaetê wan re sohbet bikin. Niha em ê behsa hem zozana hem jiyana we jî bikin piçikekî. Hûn hela çi dikin li van dera piçikekî behs bikin. We xwe daye li vir pala xwe daye ber kevira hûn sohbeta we çi ye, naveroka wê çi ye? Merhaba. Şima min ser ama. Sekenî. Durumê şima rind ê. Ma seba çine şima xêr ame selamet. Ama durumê ma îta qe rind nîyo. Hukmat qe qatê ma nêkeno. Daware ma kul tabaq o. Tebaqê lê de. Ha tabaq. Elewtîni meke. Qe durumê ma qe rind nîyo. Milet perîşan o. Em Kurd in. Ma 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 kurmanc me. Belê belê kerem ke berdewam ke. Tu piçkekî behsa xwe bike, behsa zozana bike. Hûn sê meha têne li vir, piçkekî serma heye, berf heye. Hûn qe jiyana we ça derbas dibe? Vî çeyeke, vî çeyê de av pir in, çêre pir e. Heywanê me jî heye, ê zengîn jî heye, dewletîn in. Ama dewlet destek ne, mêze xanî meke. Çawa nin, ba wana xaniya de, baranê de çawa diskinî? Zimanekî niha ew zimanê Kurdî stranek lê dixe. Çi dibêje he? Kêm dikişîne. Zimanê Kurdî. Dengî bidê hela. Ha de be. Ayşe Şan. Ayşe Şan. Erê. Ê baş e. Tu behs ke, tu behsa xwe bike piçkek. Efendî xwe re bêjim baç ya dest çê de be ama devlet destekî bide me heywanê me yek çelek mîlyonkî kilokî kakî mîlyonkî 1000 pound Ka 1000 pound kelek. Ê 6 meh zivistane devlet yardım nade. Ka nanî. Peki te behsa zehmetiya kir jî lê em hatin wek mînanî bihuştê cinetê ye li van dera. Xweş e jî. Piçkekî behsa xweşitiyê jî bike. Bira rind e. Sar marê wî jî. Derdina kêfa me jî heye. Welatê me wata yardım bidin me welatê me pir rind e. Gelê re wî jî pir e. Ama Yardım jê naxwazin. Bila heywanê me pere bike. Goşt pere bike, heywan pere bike, em ê xwe Kiloyê piyaza 3 pound yo, kiloyê goşt 5 pound yo. Milet biyo pêm perişan. Yazık niyo na sene devlet. Heywan erzan bû ne wisa çêlek mêlek pir erzan bû. Pir erzan e. Ew şîr digirin bak devlet wana wana patrona desteklemiş dike şîrê me bê pere. Şîr Ew mandrecî tên şîr erzan distînin ne wisa? Wisa jî ez kalim bax ez tu zanî ki mesela ez 75 sal im. Min re dibe wî şîrê bîne tax cem kanî. Law mala min baye bira. Tu vî rê re derbas dibî ev ra şîrê bigire here nadibî. Werin noqtayekî bila patron zarar neke. Law patron zarar nake. Çi daye te kurê min çi daye te? Tarafa Talîp daye. Talîp destekî dide wî. Ew me dike ezmîş ke. Alîgirê xwe yanî. Alîgirê xwe mêrik yardım dike. Dive wana wê ezmîş ke. Ez destek didim te tu ji wana ezmîş ke. Wer dibe. Wele nabe. Apê min li wir bin simêlê xwe da dikene hela bise ew çi dibêje qe. Tu çi dibêjî qe? Gi ser çava hatine. Ser çavê ser gula be. Ve ava gunda tam bir asırdır buraya yerleşmiş. Yani sed sal e bira. Ser sal. Ser sal e bira. Ha, yani ser serake ama amita yerleşmiş bir kok ama aslında Tunca yaram. Ma Alevi me Kurmanc me. Ew ji Dêrsimê hatine vir. He, Dêrsimê hatine bira. Em ji Kurmancin yani. Ev çi ev ê destê te tu hespê xwe girê didî dewarê xwe He qamçî hespê. Ama na hesp dibe. E tana mana pê lê dixin tana jî işte ev başka tiştî tune. Rojê te ça derbas dibin? Rojekî te ça gunda derbas dibe axirî vê zozanê de? Çito derbas dibe? Em vira işte çend çêlek mêze dikin wana tên wana pey wana tên terin tana dibin tana tînin. Ew başka. Mezinê me bi riha mêrka mêrka bira yanî dêrgiya te mudahale kiriye. Sağa çevrê de mudahale kiriye yerleşmişi bira biye. Ama işte buna ava şunda têra çi dibe em da yaşlı ne. Belê temaşevanên hêja me cemaeta xwe re sohbet kir niha em ê gera xwe ya zozana bidomînin. Dê werne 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 bi mertalê çilgezim her rû sê cara werne netrevim û netbezim dê werne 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 serkê qerqeşa mezim her rû sê cara werne. Teymez beranê sor e. Dê werne werne werne. Teymez beranê sor e. Her rû sê cara werne. Serê tacî bi mor e. Dê werne werne werne. Serê tacî bi mor e. Her rû sê cara. Mamê Şamil dikarî me re çend stranê xweşik bêjî. Hem hem piçkekî behsa dikarî behsa zozana jî bikî, behsa xwe bikî, behsa ciwantiya xwe bikî. Em ji Tunceliyê hatine bira. He, Dêrsimê hatine. Em Dêrsimê hatine bira. Yani kalkê me hatine. Yani en en aşağı 500 sal e. Tunceli Xoza Mazgêt Aldosköy de em ora em gundê hatine bira. Belê. Yani. Hatin vir sekinîn îdî li vir. Tabii kal kalkê me hatine bira. Hatine Vartoyê Vartoyê. Belkî diçit kî axirî sê meh hûn têne zozana sê meh şûnda hûn diçin dîsa diçine Mêrdînikê hûn wir çi dikin tu çi karî dikî te ciwantiya xwe de qet çi dikir? Em reşberî dikin çi reşberî dikin. Sağ olasın buyur. Dayika İpek em pirsin qet tu çi dikî dayê? Çi dikim dan çixul men re naye dan rûdinim. Xwe rûdinê. Bûkê te, zarokê te, neviyê te. Yek Almanya'da yek buraya. Zarokê te çi ne? Çend heb zarok hene? Üç kız. He, sê keçê te. He, sê keç du kurê te hene. Ê baş e. Na mamê Şamil dengî xweş e axirî. Xweş ama danî kale. He, na hê ciwan dixuye wê me re stranekî xweşik bêje. Deng. Deng tune da. Min got mamê min qey dengê xwe yê xweşik te xapan te re zewicî an na? Bibêje lê ne. Min got cîwantiya wî de dengî xweş bû wisa te xapan te re zewicî. He? Keskek ne zewicî. Çima? De. Tamam mamê Şamil tu me re stranek bêje. Te kîjan stranê me re bêjî? Dev delalê bi gobarê wer û ezmana goyê xwe zeranê Leçe obanî çemokanî bextê min a delalîka dilê min rewe dengelanê Wî delala wî delala wî delayê Leweziya mêrê Le tirsa sevl xalibê xaliqê şevalo roja wezna virim gelo lê niha wê dilê Gula macî salê pêda kona xorta danî konayê kala para hê Were wî delala wî delala wî delayê lê lewezya mêrê lê Le tirsa sebr xalibê xaliqê şevan roja wezna werim gelo lê Dengê min tune. Saeta te xweş, dengê te xweş e. Te digot kal bûye dengî xweş nîne, dengî pir xweş e. Ama dengê berê nine. He, berê xweştir bû dengê wî. Çok pir. He. Peki strana te behsa çi dike? Piçkekî behsa wî bike yanî strana kê ye tu kîngê va vî stranê dibêjî behsa çi dike? Sevrî Xanimê dibê tirsa Sevrî Xanimê Xalqê ez nawerim. Sevrî Xanim kê ye? Sevrî Xanim xanima wî behsa dilketî negirtî hawtî ser wî. Straneke dilketî ye. He. Avîte ser avîtiye ser hezkiriyê xwe. Tu ku kê derê hîn bûyî? Tu kîngê va vê stranê dibêjî? Qe stranê te xwe hene te qe nivîsandiye te qe dayika min îpek ra stran nivîsandin ser wî jî gotin an na? Na na. Çima? Ne gotin. Berê pir dengê me bûn ew tune pir neler hebûn ew Em xnisên. Ha hûn xinisê ne? Em xnisên bu gundikî. Ew le diya min e, tiya min e. He. O ben onun halası. He. Peki hûn ça zewicîn? Piçkekî behsa wî bike. Dilê te kete wî, dilê wî kete te. Hemen nedî, nedî. We we hev tu qet nedî. Yok yok. Hemen We hev du dît zewicîn, we dane zewicandin piştre we dawetê de hev du dît. Berê we ama berê zora dide bigire herre. Niha dil dike digere. Hûn çend sal e zewicandîne? Oo, 60 sene. He hûn ku zewicîn? Hûn Xinisê zewicîn yan Mêrdînîkê zewicîn? Em şuanî me şuanî bira. Peki qelendê te çi bû? Demê qelend hebûn. Başlık peresiya te çi bû? Di canege. Bir inek. He, di canege û dewarek dane te, çêleke. Jî çêlek bir canege içi. He. E hindik bûye ya. E hindik tabii hindik le nedir? E bere ele wer bû. Niha îdî qelen tune ez barim qelen rabû îdî ne wisa? Gena var var gena alıyor. E wala şerm e îdî qelen. Wala ge alıyor. Niha jî bileziga digirin aynı ne? Şeş bileziga de çar bileziga digirin. E belê wala sabin cemaeta sohbeta xweş bû. Belê heval no dayika Îpek wa pê Şamil me guhdar kir dengê wî xweşik me re stran stranek got em pir kêfxweş bûn niha gera me Zozanê didome em ê tevahî dîsa Zozanê bigerin. Hevalno bernama me Zozanê Kundikê berdewam dike. Najîkekê Nazim muxtarê gund li vir e. Em ê piçikekî muxtarê gund re hem pirsgirêkê gund hem pirsgirêkê Zozanê Kundikê û pirsgirêkên bi giştî muxtara biaxivin û muxtar guhdar bikin. Kekê merheba ji we re. Merhaba, merhaba. Siz de hoş gelmişsiniz. Em jî bi rastî kêfxweş bûn hatin zozana we gundê we pir xweş e tu jî muxtarê gundî hem em dixwazin tu behsa pirsgirêkê sorunên gund hem jî kêfxweşiyê xweşiyê gund me re bikî. Xeşiya gundê ma ben kurmancî nêzan yani. Dimilkî zazakî biaxive. Tamam. Valla gundê ma işte yani durumê ma durum niyo yani ma İta yaşamış be mi fakat devlete qe olanak nêdo ma. Yani olanak çino. Yani mesela rayê ma estê ma ita hirê aşmi nêmaneme hemen hemen. Her deve elektrik şiyo ita nêdo cı. Li vir ceyran tune ne? 20 raya dıma şiya mı nişka biyi. Ha halê ma niyano yani gördüğünüz gibi şıma vin vena di manya yaşamış be mi işte. Peki hûn her sal sê meh têne li vir, çend mal têne vir, çend kes têne li vir, hûn sê meha dimînin nav vê sê mehê de çi dikin li gund, zozana? Gundê ma rind o, ma 105 xanê me vejîme îta hirê aşmî nêmane me. Ondan sonra merê ma çîn o dewe de mecburî vejîme nê ca, hirê aşmî nêmane me, rêna kumê de dewa xo. Manya devam keme her ser her ser aynî. Peki em piçekî gundiyan re jî axivin behsa ew ê dikirin. Yanî mandiracî tên şîrê me erzan digirin dibin. Em heqê xwe nagirin. Ji bo vî hûn çi dikin? Yani xorî hambaltî keme mesela mandiracî êno îta ponsê pont dano ma. Yani onun doşena dî karşılamış nêkeno. Yani zaf mağdur durum. Peki hûn muxtar in yani ji bo vî hûn çi dikin? Ça Qaymeqam re naaxivin, şaredariyê re yanî belediyê re naaxivin yan jî vê erzaniyê ça dikarin holê rakin? Eke îhtiyacê ma bî şome qaymeqaym. Qaymeqaym ke olanağê xo bibo dano. Eke ê dest ser o yani köy hizmetî estî, köyler birliği. Îna ra işte raye yahut kepçe mepçe cême bazen. Ama yeterli niyo. Yani yetmiyor o şey aslı ne Terênak. E, perişan bunu devam kena. Belê em spas dikin em ê niha dîsa gund bigerin. Belê heval no me muxtara sohbet kir û pirsgirêkê zozana piçkekî guhdar kir em tevahî dîsa digerin. Em derva cemidîn hatin niha be xwe da ber sobê em xwe gem dikin. Hem dayika Zahîde û Emîne me re xwarin çêkir, me xwarin xwar avsîr û birinc û çay me re çêkir me xwar. Em niha dixwazim çikekî wan re jî sohbet bikin. Dayika Zahîde em dixwazim çikekî te binasin. Tu kê yî, çi dikî li vir? Çi dikim ez ser ser çiyayê me. Çiya Zozanê pir xweş e sar e. Sare. Sare em taş nadin. Wele sare rast e. Em hinek em hinek rahatsız im. Milê min dêşe. Ez pir serma dikim. Serma dikî. Peki tu çi dikî vir axirî tu dewarê te hene, pezê te hene? Tune dewarê me sê çar tene heye. Ew gişke tabaqin. Em ver ber wana pir digerin, em derman dikin. Dikin nakin. Şîr mîr didin çêlekê te şîra şîr didin an na? Sê çêlekê me heye, sê çêle çêlekê min pir e. Du sê tene heye, çar pênc tene ez tewrine. Sê tene Tu kêfa xwe zazakî biaxive, kêfa ye. Kîjanê baştir diaxivî ba. Şîr dide, bazen dide. Dedim zabot. Ê baş e bira dayika Emîne jî hela me re hin tiştan bêje. Ez şîr didim zabotê. Navê golka me Raniye ye. Te nav jî golka xwe kiriye. He? Çend gol golk hene? Şeş golkê me hene. Navê wan çi ne? Navê yek Cebar e. Cebar. Navê yek Mîrhat e. Mîrhat. Navê yek Solîn e. Navê baş e. Baş e baş e. Navê yek Rojda e. Te çima nav lê kiriye wisa? Ma ez hes dikim nav lê kiriye. Tu hez dikî gol. Ez hes dikim vala ez golkê xwe hes dikim ez kurmancî hes dikim ez navê yê hes dikim ez Diyarbekir hes dikim ez her kes her kes hes dikim. Kul mordemê me, kul çavê me, kul buriyê me, kul canê me. Qe axirî ew giliyê we hene yanî mêr mêr zehmetiyê didine we zêdeyî zorê didine we çi dikin axirî biçikê giliyê we hebin vir ra bêjin ha şikayetê xwe bikin ha. Dîzê me dêşe dîz dîz. Mêrik ma ra hes kenî. Mêrik ma ra hes kenî. Mêrik te hes kena temam e. Kurmancay me ma ra hes kenî mêrdê ma. Ma ra zaf hes kenî. Ê baş e wê demê. Ma mêrkî ma ma ra hes kenî ma Hirê lajî. mutlî me. Sê layê me heye êk qîza me heye. Navê layê min ê mezin Êzgür e. Peki ew hene nevî neviyê we jî hene nevî şirîn in yan zarok şirîn in? Wele zarok şer nevî min tune kurê min nezewicî qîza min mêr nakiriye min tor nadiyêne. He te hê nedîtiye tu. Tornê min pir e tornê min sê tene çar di du çar tornê min pênc tornê min heye hev qîz in gîşke qîz in. Du tane du tena yüksek yok. Çine zanîngehê me. Dixwine. Yüksek memurê dixwine. Torna xwe otiyê dixwine otiyê dixwine. Ankara da otiyê dixwine. Dixwine. Pelinekî bu sene bek doktor olur. Peki niha ceyran jî vê zozanê tune êvar dibe tarî zû dikeve hûn êvarê qet çi dikin? Lamba heye, tüp heye, em Berê çira hebûn berê xwe didina be çira çîrok hevdi ra digotin, kulam hevdi ra digotin cemaeta axirî niha jî heyan. Soba tune bo tune biraz adır Sewtê adır bizi germê. Adır ma germin neke istir bime. Ma belengaz bime. Ma ra hes neke. Çilê darên vêşnêne hîs. Loxijnê de niştê ro. Puxrîge de niştê ro. Çilê darên vêşnêne, sobê bînden bîn kes çinîkê. Nika her kes roj hîrê rê soba keno. Her kes ke cêniya ra hes keno. Ewk cêniya dest der o. Cênî bîyê serbestî. Rast e. Kes nezê ci nêbeno, vanê cênî serbest ê. Ey baş e. Tamam. Gotinê wê dayî hebin em bigirin. Gotina me tune qurbana canê te me ez te hes dikim Xwedê te razî be Xwedê emrê te dirêj ke Xwedê yêka te bibin sere. Em jî dibên destê we sax be û bi rastî jî we xwarineke xweş çêkir da me destê we sax be. Tew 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 canê tew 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 canê tew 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 canê pa xwediya min sala wanê. Belê hevalno bernama me didome niha hevalê me yê Qurtuluş li vir e piçikek em ê hevalê Qurtuluş re sohbet bikin. Belê hevalê Qurtuluş em hatin zozana we zozana we xweşik bi rastî jî niha em dicemidin hewa sar e meha hezîranê ye lê hewa pir sar e serma ye hûn piçikekî me re sohbet bikin. Heval berê her tiştî em spasiya xwe tê heval te dikin. Zozanê me digerin. Em jî spas dikin ji ber ku ev mêvandariyeke pir baş nîşan da. Spas. Wala zozanê me pir xweş e. Ciyê me pir xweş e. Lê tu bi xwe mêze dikî dewletê önem nade vira. Em milet feqîr e, tiştek tune. Yani vira pir sar e. Ama dîsa milet mücadele xwe dike. Wala em ser axa xwe dibinin. Em dîsa berê her tiştî te û hevalê te spas dikim. Ez wazon te yek Zazakî qesê bikî. Kerem. Na ita şima ki venenê zaf serd o serê koyê Qebaxî duman ki gurdo. Ita Eva çiya çiyayê Qebaxê dibe ne wisa? Qebax. Çima gotine Qebax? Wala Qebax nizanim yani vira de mêrikê miriyê navê xwe Qebax e. Navê wan de Qebax manê Teteyek vanê îta cayê Ermeniyo yani îta ra Ermenî daha önce bî mişma musna şima wişka xerabê Yezdiya bî Yezdî Kurda bî. Ha Êzdî jî li vir jiyane, Ermenî jî li vir jiyane, Kurd jî li vir jiyane. Pê koyê Qebax ra ewk şona İpek yolu ya ke wextê işte Osmanlî qesê kena wişka ra şonê şonê Rusya ênê îta ra zerna benê dot ra işte çimî anê. Te zaten pê uşkayê de yekî xwe estê, cayê konê xwe estê, axilê xwe estê. No döya ma döya de tarixî ya. Yani îta Ermenî amê şîyê, Asurî amê şîyê, Yezidî amê şîyê. Milet îta ra derbas bîyo. Îta ci ra vanê çi? Ev ewk Yani hemû rengê Mezopotamya li vir mirov dikare bibîne. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geşt didome û zozanê kundikê ne. Em hatin rastê hevalê xwe Heyder hatin ew jî canegê wî li vir in ber canegê xwe hatiye diçêrîne. Hincî wî jî em hatin ber çemekî pir pir xweşik wir re jî dibêjin Kurtkoy ne wisa? Navê çem Kurtkoyê û mesî jî tê de heye. Hem em dixwazin tu piçikekî behsa çem bikî me re çemekî pir xweşik e ji ber xweşik dixuyê. Hem behsa canegê xwe hem behsa zozanê me re bikî. Erê. Navê vî kî biz dibê ki Kurtkoy alabalık suyu. Tamam mı? Hûn bira mesiya jî digirin? Erê balık dibe. Avara pir balık heye. Millet dibê vira ra balık gurtîne. Qara balık bîne alabalık. Tamam. A tişkî nabe bila çi. Peki te noginê xwe aniye tu li vir diçêrînî vira çêre xweş e têr dixwin têr naxwin. Yani xame berdaya tabaqê yani xwe re meze dikim. Tamam baba. Çend çend dewarê te hene? Çend hebê? Valla dewarê me 20 heye. 20 dewarê me heye. 20 dewarê te heye. Peki tu na naşînî naxira gund? Na wele Tevlî wî nakî xwe tînî Tev dikim, tev dikim de vana tabaqê. He, vira tabaqê ketine ev na. Vana tabaq ketine. Tamam. Behsa ew ê bike, biçikekî kundikê bike. Zozanê kundikê xweş in, xweş nînin? Wala zozanê kundikê çok xweş e. Yayla me çok rind e. A Düzlügê yani pir rind e. Peki hûn havînê dikevine vê avê biqe? Wexta germ be. Vira qorix e. Çayirê qorix e. Tamam mı? Va vekara bijim vira qorix e. Qır qoraçı kirtînê vira qorix e. Yani vira kes neanço. Sadece vira diçerin. Ê baş e ji te re bereket be. Belê temaşevanên hêja em niha dixwazim çikekî dîmenê çem jî nîşanê we bidin. Belê hevalno em hatin dawiya bernama xwe em vê bernameyê de jî em hatin Zozanê Kundikê me dîmenên xweşik û Zozan we dane nasîn. Bi rastî ji bo me jî pir xweş bû ji ber ku Zozan we jî dîmenan da dîtin pir xweş bûn. Heya bernameyeke din bimînin xêr û xweşiyê de em niha bi dîmenên xweşik bi tevayî temaşe bikin.